Wê. Ez dixwazim yekser ez biçim cem yek ji rêveberiya Komîteya Koçberên Serêkaniyê Birêz Mihemed Haco. Birêz Mihemed dem baş hûn kêfxweş in yanî ez dibînim kêf di rûyê we de diyar dibe. Hestê we bo yekem car yekem kerwan e hûn vedigerin bajarê xwe. Belê spas ji bo we û Kurdistan 24 dikin. Îro hestekî gelekî xweş e ji bona me. Xewna heft salan e ji 2019 roja îro. Em benda vê rojê ne. Ji bona me wekî xelkê Serêkanî ev roj rojekî gelekî dîrokî ye, gelekî wateya wê heye. Rastî mirov çiqasî hestê xwe bîne ser ziman wê têrê neke. Gelek kêfxweşiya xelkê me rastî jî êdî dawî li êş û jiyana zehmet ya kampan were. Ev gavekî pir dîrokî ye ji bona me û hêvî dikin ev roj bibe rojekî ku êdî hemû xelkê me yê Serêkaniyê demeke nêz vegere Serêkaniyê. Baş e birêz Mihemed, gerentiya ku êdî ev veger vereke vegereke bi ewle be, pirsgirêk tune bin, kêşe tune bin. Gerentiya vê yekê çi ye? Hikûmet çi ji we re gotiye? Wekû Komîteya Koçberên Serêkaniyê. Ana hikûmet soz daye ku aliyê parastina bajarê Serêkanî wê aîdî parêzgeha Hesekê be. Weke hûn zanin bajarê Serêkanî bi girêdayî parêzgeha Hesekê ye. Wê hêzên ewlekariyê ji hemû xelkê wê pêk were. Kurd bin, ereb bin hemû pêkhateyê bajarê Serêkanî parastina xwe bike. Ev xal dihêre hinekî rehetî li cem gelê Serêkaniyê çêbibe. Lê heta niha ez wê jî dixwazim bêjim kerwanê yekem e tu bikî nekî tirs gelekî hîn jî heye di dilê xelkê de nebawerî heye. Heta hêzên ewlekariya soz dane ku wê tu kes astengî pêşiya wî dernekeve, girtin û lêpirsîn çênebe. Lê hîn jî netirsî heye, em kerwanê yekem gelek zehmetî wê jê re çêbibine. Êdî hêvî dikin kerwanê duyem û sêyemîn bi rengekî baştir wê birêkevin yanî. Baş e birêz Mihemed, pirsa min î dawî. Koçberên Serêkaniyê dawî koçber in li Sûriyê. Hemû pirsgirêkên koçberan dawî li kampa hat, tenê xelkên Serêkaniyê mane. Yanî di dawiya vê salê de li gorî hikûmet dibêje li gel Rêveberiya Xweser ev danûstandinê li gel we çêdibin. Ev dosya koçber yanî li pêş me kampek e. Amed ez dixwazim tu dîmenê kampê nîşan bide. Ev kampa Waşokanî ye. Yek ji her du kampên ev kamp heye û kampa Serêkanî ye. Birêz Mihemed ew ê dawî li vê dosyayê were êdî em ji jiyana kampa xelas bibin? Yanî hêviya me heye ev kampa Waşokanî yekem kampa ku hatiye avakirin 2019 dema xelkê me bi awayekî Di êrîşê de dema hate bajarê Hesekê hêviya me heye yanî gelek texmînên hene sozê ku li gel hikûmeta Sûriyê heye ku li dawiya salê êdî kamp li tevahiya Sûriyê nemînin lê di plana me de weke ku gelek civînên me bi şandên hikûmeta Sûriyê çêbû êdî berî salvegera Serê Kanî nehê cotmehê dibê dosya koçberê Serê Kanî bi dawî bibe heger tu kêşe û pirsgirêk newlehiyê dernekevin yanî. Baş e gelek spas birêz Mihemed dest xweş. Çavê we bi ronî be bi xêr bigihîn bajarê xwe. Spas.